Şerê DAIŞ'ê berev qonaxeke nû ve diçe, bi taybetî piştî ku balefirên Amerîkî bi riya balefiran belavok bi ser bajarê Reqayê yê ku paytexta rêxistina DAIŞ'ê tê naskirin avêtin û welatiyên bajêr agahdar kirin ku operasyona rizgarkirina Reqayê ji DAIŞ'ê nîzîk bûye. Sînaryoya rizgarkirina Reqayê berdewam e û dawîtirîn hazirkirin ji bo operasyona rizgarkirina Reqayê ew e ku Serokê Hêzên Leşkerî yên Amerîkî li Rojhilata Navîn de Joseph Fotil seredana Rojavayê Kurdistanê kir û li gel hêzên Amerîkî yên ku li Rojavayê Kurdistanê rahênanên leşkerî pêşkêşî hin çekdarên Ereb li Sûriyê herwiha li gel çekdarên Sûriyaya Dîmoqratî civîn pêk anîn wekû xwe amadekirinek ji operasyona rizgarkirina bajarê Reqayê re. Joseph Fotil dibêje ku armanc ji seredana wî ji bo Sûriyê ew e ku Kurdan û Ereban bike yek ta ku şerê rêxistina DAIŞ'ê li Reqayê bikin. Di riya grûpên çekdar yên xwe cihî re û serbar dike ku çekdarên Sûriyaya Dîmoqrat daxwaz ji wan kirine ku çekan herwiha zirîkoşan ango muderreata û topên hawinê radestî wan bikin ta ku şerê DAIŞ'ê bikin. Ji alî xwe ve Brît Magork, şanderê Amerîkî yê taybet li dev Hevpeymana Navdewletî ragihand ku çûna Fotîl sedema wê ya sereke ew e ku bi alîkariya hêzên Amerîkî yên ku li Sûriyê ne ku hejmara wan gehiştiye 250 leşkerî, grûpên çekdar yên xwecihî wekû grûpên çekdar yên Ereb, herwiha çekdarên Sûriyaya Dîmoqratî ya ku ji çekdarên Ereb û ji çekdarên PYD'ê pêk tê, Reqayê rizgar bikin. Hêjayê gotinê ye ku ev cara yekê ye ku Serokê Hêzên Leşkerî yê Amerîkî seredana Sûriyê dike ku ew bilindtirîn pileya leşkerî ye ji aliyê Amerîkayê ve tê şandin ta ku haziriya operasyona rizgarkirina Reqayê li Sûriyê bike. Zêd Hesen, Ark.